Niha pirsa ku li Tirkiyeyê û Bakurê Kurdistanê tê pirskirin. Kî naxwaze komîsyon biçe Îmraliyê û hevdîtinê bi Rêber Abdullah Ocalan re bike. Em ê niha çend daxuyaniyan bi we re parve bikin. Serokê MHP'ê Dewlet Bahçelî rast got, Ez ê bi sê hevalên xwe re biçim Îmraliyê. Yanî evî gava ewil bû. Cîgirê wî jî got çend rojekî din em diçin Îmraliyê. Kî nayê bila bêje. Yanî ew jî piştgiriya Dewlet Bahçelî dike. Di heman wextê de parlamenterekî AKP'ê dibêje li gel Bahçelî şande yan jî bi tenê ez ê biçim. Wî jî got ez ê êdî biçim Îmraliyê bi tevî şandeya MHP'ê re. Parlamenterê Gelecekê dibêje li gel Bahçelî ez jî diçim Îmraliyê. Ev jî helwesta xwe di wî warî de nîşan daye ji bo hevdîtina bi Rêber Abdullah Ocalan. Serokê Partiya Deve dibêje bila Erdogan helwesta xwe zelal bike. Nexwe derket ortê ku yê helwestê zelal nake Serokkomarê Tirkiyê Erdogan e û ew helwesta xwe diyar neke. Erdogan jî îro dibêje komîsyon wê biryara herî rast bide lê wî biryara xwe neda. Ji ber vê çendê niha diyar e kî naxwaze komîsyon biçe Îmraliyê. Her kes li Tirkiyê, Bakurê Kurdistanê dibêje gerek komîsyon biçe Îmraliyê, tenê Erdogan biya xwe dike û tim vê mijarê taloq dike û bi paş de dixîne, ji ber vê çendê jî heta niha şande neçûye Îmraliyê. Ji ber wê niha tê gotin ku roja înê wê civînek a komîsyonê li dar bikeve û êdî ji bo çûyîna Îmraliyê biryara xwe ya dawiyê bide.